Hanefi Turan Peyvleri Parti Azadiya Kürdistanê Pak ji Diyarbekirê li gel min e silav bo tekekê Hanefi. Kek Hanefi hewla derbeyê 6 sal bi serve derbas bûn. Hewla derbeyê 6 sal bi serve derbas bûn. Niha şiroveka erd dibêjin ku hewla derbeyê di rastiya xwe de derfeda Tirkiye got proseyekî demokratîk bicih bike lê 6 sal bi serveyekê de berova jî pêk tê. Xwendina te ji bo vê yekê bigirim kekê Hanefi. Niha li Tirkiye tiştê ku min dît em bêjin di jiyana xwe de min di sê çar heb derbeyên leşkerî dît. Di wan derbeyan da her mexdûrê derbeyan miletê Kurd bû, xelkê Kurd bû. Di şêstî da min dî ama wisa tê bîra min ez zarokekî 10 salî bûm. Wê demê tê bîra min bi navê çek û em bêjin berevkirinê di hefteyê da dîsa yek çêbû bi navê çek û berevkirinê tiştê nemayî anîn serê xelkê Kurd û du rejî ji xwe heştê karesatik mezin bû û vê ava dawiyê jî hat. Hinek êdin jî di navê da divên darbeya ne darbe ez naxwazim têkevim wê ewkê wê gengeşiyê. Lê belê ez viya bêjim dema ku ev darbe çêbû hikûmeta Tirkiye çareya li hember darbeyê û tekoşîna li hember darbeyê wek di rewşa awarte da, di îlankirina rewşa awarte da dît. Di wê demê da jî me wek partiyê me got çareserî rewşa awarte nîne. Çareserî divê ku demokrasî li Tirkiye bê pêşlebirin û mafê miletê Kurd ê rewa jî bêne naskirin. Lê belê ji wê rojê û oşûn da melên hêrt ku ev darbe ji serdestan ra sûdhanî û nîjatperest û netewperestên Türk her ku çûn xurt bûn. Piştî darbeyê salek nîv derbas nebû, MHP bû em bêjin endamê Tifaka Cumhur û bû şirîkê hikûmetê. Kek Hanefi kek mağduriyetê kekê Hanefi germ ew mağduriyetê ku li hemberê Kurd yani mağduriyetê got Kurd dîtine piştî vê prosê ger vê wêneyî tu ji me re binirqîne. Yani keko ewilê bi piştî rewşa awarte bi hinek kararnameyên di hukmê kanûn da derxistin û gelek karmendên Kurd bi tometa em bêjin hevalbendiya terorê wan ji karê wan dûr xistin. Ez ê hema li ser xwe bêjim 5 hev zarokê min hene her pêncî karmendê dewletê ne sisêk ji wana ji karê wan dûr xistin hev û çend me dûrman paşiyê cardinê wan girtin. Lê ev rewş li ser xelkê Kurd li ser zarokên Kurda rewşek neyînî hanî û însan ji nanê xwe tirsiyan gotin ew ê nanê me jî ji destê me bistînin. Eviyanê jî bi awakî neyînî li ser mesela çareserkirina pirsa Kurd jî kir. Şikestineke mezin ji xwe piştî wan şerê hendeka şikestinek çêbûbû bi rewşa awartera û bi ew hikûmeta AKP û a MHP ku hevbeş e ew jî pir zêde ew bendikê li ser Kurda şidandin. O Kurd ketin bin fişareke mezin ew jî wê şikestinê yekcar mixabin zêde kir. Îro hema bêje meriv ti ew mafên kêm maf ê miletê Kurd ku hebûn di wan salê 2014 û 13 û 12 da îro hema bêje ew
یک جوانا له هوله نمایه وان جی راکر جوله اندو مروف دکاری بیجه که حنفی کو پشتی دربه که حنفی مروف دکاری بیجه پشتی حولا دربه جهه کو مافی مروف دموکراسی زیده تر پیش و بچه زیده تر پاش و چویه یان بله yani merv kek cemal merv dikare beje ku hükümeta AKP o MHP ji derbe sud girtin wek merv dikare merv ez binav nakim lê belê merv dikare beje ku derbekî sivîl pêk anîn mafê milletê Kurd ew azadiyên heyî ê nav Tirkiye jî daxil kêm bûn û îro jî ji xwe em dibînin ku rewşa milletê di çi halî de ye û li hember wê rewşê yek dengekî ku wisa bi tundî bêje em viya qebûl nakin ev çi jiyan e ew kek wisa jî nema bi rastî nema ew tev şikênandin mixabin divê ku em Kurd wek terefê Kurd divê em hinek gava bavêjin di serî de em li Tirkiye terefê xwe ava bikin em terefê Kurd ava bikin em wayê Tirkiye dihev ew hene dihev tifaq hene em ji xwe re tifaqek bibin terefê sisiya em nebin hevalbendê wana ya êwanê din em ji xwe re terefekî ava bikin divan hilbijartina daweka ku kilîta hilbijartinan jî di destê milletê Kurd de ye di destê hilbijêrên Kurd de ye divê ku em wê kilîdê ji xwe re baş bikar bînin em wê kilîdê erzan nefiroşin em ji bo ku em hin mafan yanî mafên bi çaway mafên ku ew zordestiya zêde ku li ser rêxistinên milletê Kurd hene ew zor rabe ew milletê em bêjin zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê û bibe zimanê fermî û dîsa ew em bêjin şertên rêveberiyên xweserê Ewropa ew bên qebûlkirin tişt miştên wisa ne tiştê giran tiştê sivik ku em dikaribin bi dest bixin ez bawerim ew ê bibe destpêkek ji nû da ku milletê Kurd cardinê xwîn têkeve laşê wî û cardinê ji bo mafê xwî em bêjin ew ji bo mafê xwî sereke cardinê têkeve nav hin hewildana nizanim keremke kek Cemal belê spasiyet kim kekî Hanefî Turan hêvdarê Partiya ez jî spas dikim ji bo ku we vê derfetê da min mala we ava